Xwe ye. Deqeyek apo, deqeyekê. Dest pê kir. Erê ev dera hanê genî cewara xwe ye binya heçe re jî derbas dibe. Ew heçê elegezî ewlinî bilind hema rast binya wê re jî derbas dibe. Eva derbas dibe diçe berbirî Şamîranê. Berbirî Şamîranê rayona Êçmezînê gundê Sînçaliyê wana re derbas dibe. Baysizê re. Baysizê re ya re. Erê Baysiz. Nivîskarek me heye Priskê Miho ye ewa Baysizê ye. Ewa Priskê Miho erê birakê me ye. Erê xelkê Baysizê ye. Erê erê. Wekî din kîjan gund nêzîkî Geliyê Cewar Axa ye apo? Geliyê Cewar Axa em bêjin Gundê poştê berê digotin pê re poşt. Berî. He vira re berê digotin. Berî. Em bêjin ew digotin poşt lê axiriyê bû kervan sere. He. Kervan sere ew jî poşt e. Erê. Ew jî poşt e lê poşta Urus bû. He poşta Urus. Poşt tê wê manê ciyê hatin çûyînê. Ciyê hatin çûyînê. Ciyê hatin çûyînê. Erê. Xanê û razandinê. Er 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 me fehm kir. Me fehm kir. Dihatin derbas dibûn. Ciyê karwan çûn hatine karwana. Karwana bûye rast e birakê min rast e rast e. Gelek baş. Tu dikarî ha pêçiya xwe ve a nîşan bidî kîjan nehalê dikeve. Ez ji ha ew ê bidime ser. Ha. Geliyê cewara xwe naka aha nava wê mijê dane. Ha ciyek ew mij girtiye. Aha kî derê girtiye. Ew ê ew ka elegezî ev ê mijê dadaye. Er er. Bedena wê ji dadaye me va nayê kifşê da nava. Er. Lê wexta mij nîn we daha rehetî tê kifşê. Erê dihate kifşê temîz dihate kifşê da. Hmm. Gelekî baş, gelekî baş. Diçê gola bawiya ye bey gola bawiya re dikevî geliyê cewara xwe da. Gola Baviya. Gola Baviya. Gola Baviya ha Bavî tên serê golê. Çav gola Baviya nevî Dinya golê re îda devê golê re diçî ev dikeve geliyê cewara xwe. Ya bu yek jî zozanê eşîra me zozanê red ki hewne axmixan dojin axmixan ji te bîstiye qe. Axmixan eva dikeve şercana aboviyanê. Erê. Gundê qele qelê re derbas dibin. Axmixan. Qele qelê re Erê. Derbas dibin gundekî Êzdiya ye. Erê. Şaçana Abûbiyanê. He. Erê. Ewa Zozana Axmixanê. Erê Zozana Axmixanê ye. Erê. He. Erê ew dikeve Şaçana Abûbiyanê. Paşê Zozana me dîsa fire heye. Kîjan e ew? Bibaxşîne. Ev Zozana me Têmûr. Mîsxanê. Erê. Eva jî mîsxane ye. Eva jî gela warê îlgiya tê de hene. Ev ê pişta aliyê pampê de wê. Aa hema ev cayê hanê dimînî cayê Cercerîsê. Ha ev cayê pişta Cercerîsê. Ha. Hema ew ê belekî ser in da. Cayê pişta Cercerîsê û ew ê Qurbuxazê de. Ay ha hema xwe xane. Piştê de îda dikeve Suzana Mîsxanê. Gelek baş. Ez werim dîsa telefonê bidime ser Geliyê Beg, Geliyê Cewar Axa. Lê apo gundê Şamîranê kîşan alî dikeve? Gundê Şamîranê? Erê. Û ne hêsiyê da îda serê top Gewrayî kekî da. Erê, erê. Hema wî gelî ra, wî gelî ra dibên landik. Geliyê landikê. Erê. Gelî landikê derbas dibî. Erê. Îda tu çî dikevî nêzkaya Şamîranê. Ha. Derdorê Şamîranê ji gundê Kurda hene? Gundê Êzdiya hene li ça gundê Êzdiya gundê Baysizê ye, gundê Sînçaliyê ye. Erê. Evana dikevine ser neya Telînê. He. Evana dikevine ser neya Telînê. Gundê Êzdiya Gelto ye, Heko ye. Erê. Gundê Zirbe ye. Erê. Birê xwe re bêjin pênc şeş gundê Êzdiya jî wê. Wê derê hewne. Wê derê hene. Ê berê Kurdên Misilman wê derê sekinî wîne. Te ji xwe tiştekî sa bihîstiye? Beriya ew ê beriya şerê 1915 paşê Êzdî derbazî wî alî bûne lê beriya wî ya êl eşîrê Kurdên Misilmana wira sekinîne piştî rev bezê ewna derbazî aliyê Serhedê dibin. Wele min se nekiriye rastî te re bêjim wele me pirsa se nekiriye. Wê rojê ez çûme ew ê gundek girêdayî ew ê heye Armawirê heye. Armavîrê. Erê. Êja diçe hetanî devê çemê Erez navê gund yê niha Yervan Daşat e. Yervandaşat. Erê. Lê navê berê Sihetlî ye. Sihetlû pey Sihetlû paşê erê. Te bîstû Sihetlû ne wisa? Erê. Erê. Ji kalkî min wana gundê Sihetlî derbazî Serhedê bûne. Lê Sihetlî min se kiriye rast. Te se kiriye ne wisa? Gundê Arezapê. Arezapê ra Evcî. He gundê Evcî. Evcî erê. Evcî. Ewna wî alî mane. Ewna gundê Evcî wana aliyê Sirmeliyê mane. Yan Evcî vî alî jî heye. Evcî vî alî jî heye. Ha vî alî jî heye. Vî alî jî heye. Rayona Oktin bir yanê dane. Ha. He aliyê me aliyê Sirmeliyê Îdirê de jî gundek hene navê Evcî abo. Evcî hene. Erê xane. E meriv sa dikole sa pirs ber pirsê derdikeve zanî. Apê Qasim tu pîrî Pîrê Êzdiyayî vî gundî ne. Hûn digihêjine kîjan malbata pîra? Em em ji êla Zuqiriya ne. Êla Zuqiriya ne. Wanê hatine? Wanê erê birê. Çibuxliyê? Çibuxliyê Kupqiranê yan Çibuxliyê? Erê. Erê, em ji walî hatine. Gelek baş. Wê derê ew hewye. Kok axa hewye. Wexta Cangîr Axa da wî alî. Wexta Cangîr Axayê Mendikî kurê Xetîb Axa. Xetîb Axa bavê Cangîr Axa. Erê, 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 erê. Em ji wê êlê ne. He, êla Zixiriya. Zixiriya wana hema rast digihîjine hev da jî. Gelek baş. Vê derê gundê Poştê de çend malê Êzdiya hene? Gundê me de weke 80 mal tenê malê Êzdiya bûn. Lê du mal malê Ermeniya bûn. Er. Ê ew malana ji bûne Kurd çûne. Em hatin ser rê gedê Ermenî mînanî me Êzdikî Kurdkî xeber da, Kurmancî xeber dida. Kurmancî Êzdikî erê. Mîna min te Kurmancî xeber da. Ya me kura sahîmî Kurmancî bûne? Tevî zarê me çûne hatine tevî xeber dan biye çûne hatine. Ez ser tiştek bêjim. Tiştekî pir balkêş e, em nava bajarê Tirka de dihelin zimanê xwe winda dikin, lê we nava Ermenistanê de û Ermenî kirine kurmanc te pîroz dikim. Xwedê kim ez we pîroz dikim. Ezîz te xwe jî dît da, gede me re kurmancî xeber dida. Erê. Mînanî min te me re kurmancî xeber dida. Erê lê du malê Ermeniya bûne, 80 mal ji malê Êzdiya bûn. 80 mal malê Êzdiya bûn. Vê gundê me de lê naka em bêjin îda talebext re ev heca Qereboxê ket tê da şerê Qereboxê em bêjin rê vebûn cimet kişiya cimet derket weke 30 malî 32 mala nemaye. Gelek çûn Êzdîxana me gelek kişiya çû birayê. Gelek spasiya te dikim. Pîrê min mala te ava we. He gotina te Kurdistanê re warî bav kala re dixwazî selamekî bişînî. Ez tenê dixwazim edlayê, tifaqiyê, cansaxiyê, bextewariyê dixwazim milet temamiyetî re bira bextewar bin. Îda ev şer dev ji dûrî wan keve. Ay Xwedê jî mirazê we jî bike hûn ser çavê min re hatine. Gelek spasiya te dikim Apê Qasim, mala te ava we. Em gundê Poştê bûn mêvanê Pîr Qasim. Pîr Qasim ji êla Zixuriya Wanê hatiye, vê derê cîh war bûye. Me re qala geliyê Begê Cewar Axa kir. Geliyê Begê Cewar Axa hemberî gundê Poştê dikeve. Lê wek hûn jî diwînin aniha berf li ser gelî ye, meriva nikare here gelî, mij jî ser e. Lê qasî ku em bikaribin em ê a dûrî va geliyê beg nîşanî we bidin. Kîjan nahiye ye ev nahiya Apo? Aragazotnî. Aragazotnî. Nahiya Aragazotniyê gundê Poştê wextekî jî navê wê ya tirkî bûye Kervansaray yanî cihê ku hatin çûyînê hêsabûnê gundê Poştê ne em. Mala te ava Apê Qasim, Xwedê ji te razî be. Ser çavê min hatine.